المشاهدين، مرحبا بكم ونبدأها بالعناوين. القيادية في وحدات حماية المرأة برفين دينيز تؤكد أن مقاومة قوات الجريلا تجربة مهمة لكردستان. أضرب المناضلين في السجون لم تغرب شمسه بعد، وأعضاء مجلس عفرين يمتعضون. Bêrîtan Îrnan, nûçegihana Jin TV. Heta niha ragihandinên ku heta niha em lê dinêrin ji rojê ragihandin derketî heta niha ji ber ku di sîstema heyî de, di sîstema mêrdest de ye û di heman demê de di sîstema kapîtalîst de cîhan di bin vê sîstemê de niha tê meşandin. Her çiqa aliyên sosyalîst jî derketin lê her tim jinê cihê xwe tê de negirt. Bi vê re dema em vê sloganê dibêjin rûyê ku heta niha derneketî, heta niha nehêlane bi xwe yê û dengê ku heta niha nehêlane were bihîstin. Em di rêya Jin TV de em dixwazin vana derxin. Rûyê ku heta niha wekî me gotî rûyê çi? Rûyê keda jin, rûyê hebûna jin, rûyê jinê di jiyanê de, rûyê jinê di dîrokê de ku heta niha nehêlane were dîtin. Em hewl didin vê derxin pêş û dengê ku heta niha heta eyb bû were bihîstin, heta ku nedikarî îrada wê, nedikarî vîna xwe bîne ziman, bi Jin TV em dixwazin vê derxin pêş. Elbet karê me ne wisa hêsan e em bêjin em derxin pêş û wê derkeve, jê re têkoşînek mezin lazim e ji ber ku dema em lê dinêrin ev sîstema heyî belkî Hetanî agahiyên dawî derdikevin ser yani tiştên eserî derdikevin nêzî heta bêjin 9000 sal jî heta em bêjin ji 5 heta 9000 sal li gorî deverên cîhanê yanî sîstema desthilatdar ya mêr hatiye danîn û wan çawa ku ev hezara sal e bi zorê bi darê zorê bi tirsê bi kuştinê bi tecawizê bi şewitandina jinan bi qetilkirina jinan ev deng û rû ji holê re kiriye. Wê wext jî ji bo me pêwîst be yanî em yekser bêjin em ê vê tiştê bikin wê zehmet be karê me. Rojavayê Kurdistanê rola wê Rojavayê Kurdistanê cihek bû ku ji bo hemû vê sîstema heyî got bes yanî ev tarîxa ku tu me didî xwendin ev hûn tiştê ku hûn bi civaka me didin fêmkirin xelet e ev. Tarîxek nû em didin destpêkirin. Tarîxa ku we diziye, tarîxa ku we winda kiriye em wê didin dest. Niha binêr dema ku tu li sîstemê dinêrî gelek care dibin navê ol de yanî dibê Xwedê ev tişt gotiye di fitrata te de ev heye yanî tu çi jî bikî tu ev î. Em niha li Rojavayê Kurdistanê bi vê sîstemê tu vala derdixî tu digehî yanî heqîqetê derdixî. Li ji bona wê jî yanî di Rojava de Jin TV girîngiya wê heye ku şoreşek em dibêjin ya jinê ye ku şoreşek van derewa Rastiya wê derxistina holê ye wê elbet rola me jî giran e û zehmet e jî lê heta niha hûn dibînin li vê derê jin îro hatine bi destê xwe, bi pênûsa xwe, bi fikrê xwe, bi mîkrofona xwe rastiya derdixin holê. Yanî Jin TV 2018 ku heştê Adarê dest bi weşana xwe ya test kir û piştî wê jî sihê Hezîranê dest bi weşana xwe ya zindî êdî dest bi weşanê kir. Yanî rojê yekê heta niha eger em bêjin ez wek çavek ji derve û ez jî niha di hundir de eger em bînin ziman yanî ji bo civakek ku heta niha yanî her tim gotiye yanî jin nikare vê tiştê bike jin nikare yanî gelek cara dibêjin çawa yanî jin tenê vê derê jin kar dikin yani çawa dibe ev tişt. Hêdî hêdî ev zihniyet şika yanî destpêkê ev zihniyet şikand. Destpêkê got ez dikarim kar bikim, ez dikarim xwe bidim îfadekirin, ez dikarim rengê xwe derxim, ez dikarim bi destê xwe bi pênûsa xwe fikrê xwe bînim ziman. Destpêkê ev hat şikandin. Ev li cîhanê mînakê pir kêm in ku televîzyonek belkî jî qet nebin her çiqas carna televîzyonê bi jin yanî tenê jin hatine avakirin jî bes em zanin xebatkarê wan zilam in. Tenê bernameyê wan ser jinan in, ew jî çi ne? Jin çawa xwarinê çêbike, jin çawa zaroka xwedî bike, dîsa xistina di ewek teng de bi navê jinê erê ava kirine. Lê bes tiştek wisa tune, tenê ew jina ku sîstem dixwaze di wan televîzyonan de derxistine û xebatê wî, xebatkarê wî jî zilam in. Lê carekê ez cîhanê ev mînakek wisa heye ku. Xebatkar ji min ku ji rêveber bigirin hetanî nûçegihan kameravan hemû jin yanî di çawa ku şoreşa ez dikarim vê bêjim çawa ku şoreşa Rojava di cîhanê de bû mînakek Jin TV jî ji bona ragihandinê em bijin şoreşek bû. Di aliyê jin de şoreşek bû. Yanî mesela niha vilê me kamîrevan jin, montajcî jin, em bêjin nûçegihan heta yanî gelek xebatê nûçe tên dayîn, nûçeyê erebî li vê navendê tê dayîn, bername, dosye û wek din kar tên kirin. Yanî merov dema lê dinêre tu hîs dikî ku jinekê çêkiriye. Dema di van kara dinêre. Çima mesela jin ferqa wê ji karê din çi ye? Dema tu niha li gelek Şirketê cîhanê jî dinêrî xebatkarê jin digire. Çima ji ber ku jin hem di karê xwe de cidî ye û hem jî gelek aliyê wê dîqettir yanî detayên piçûk, ziraviyên piçûk jî di ferqê de ye. Mesela ji bo wê dema tu montaja hevalek jin dinêrî xalê herî piçûk, hesasiyetê herî yanî xetê herî zirav jî Bi dîqetek mezin kar dike. Yanî bi xwe yanî Jin TV yanî wek me slogana me jî em zêdetir yanî heta ne zêdetir bi giştî em rengê wê dengê jinê derdixin. Yanî heta hinek mijarên pir hesas nebin em zêdetir yanî aliyê jin de em digirin dest. Em em ji jina guhdar dikin. Fikrê jinê em guhdar dikin. Em dengê jinê guhdar dikin. Em Li şek hebûna wê rûyê wê guhdar dikin, temaşe dikin. Elbet yanî bi xwe erkê me ev yanî dema ku Jin TV ji xwe derketî bi vê sloganê dest pê kiriye. Niha jî vê diweşîne dema em Jin TV dinêrin ne tenê li Rojavayê Kurdistanê rengê hemû jinê cîhanê em bêjin serhildanek ya jinê be, qîrek ya jinê be ku ragihandina sîstemê naxwaze bibihîse. Naxwaze bibîne. Ji ji welatên ereb bigire hetanî welatên Asya yên Asya dûr ji wir bigire hetanî Amerîka, Ewropa û Rojhilata Navîn bi taybet jî. Yanî li her derê qîrek ya jinê hebe em xwe digihînê em em derdixin. Ji bona ku slogana me ev e, ji xwe eger em nekin wê em ê xwe em ê xwe bi xwe xwe vala derxin. Li vê derê Dema tu nerî hevalên me yên ereb hene û hevalên me yên mese ne tenê ji aliyê Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji aliyê Hemsê wan de ra jî kar dikin. Heta niha me bi xwe yanî em ferqê naxin nav. Em jin êşa me yek e. Em nikarin bêjin êşa jinê ereb belkî carna ji bo edet û texelîtê wê civakê hinek êşê hineka zêdetir in ji yê hineka lê bes yek e. Îro em jinek Almanî jî binêrin Heman êşa wê heye. Em jinek Pakistanî binêrin heman êşa wê heye. Em jinek Kurd, em jinek Ereb, jinek Tirk û jinek Ermen, Siryan em hemû binêrin êşa wê yek e. Ji ber çima sîstema heyî xwe li dijî jinê ji xwe xwe bi rêxistin kiriye. Ji bona wê jî em jî divê bê ferq û cidatî li hemberî vê sîstema ku me tune dike em jî rêxistina xwe çêkin. Malesef her çiqa erê em yanî têkoşînek mezin heye. Ji bo ragihandina jin, ji bo xwe îfadekirina jin û beşek mezin jî serkeftî ye. Lê nifşê me yê nû ez wek şexs xeteriyekê li ser dibînim. Dewlet bi hem hemû hêza bi hemû hêza xwe êriş dike. Bi aliyê civakî, bi aliyê medyayê, bi aliyê niha mesela zêdetir medyayê sosyal tên bikaranîn, yên civakî tên bikaranîn. Dema tu lê dinêrî yan jî em bên filmê xwe de yan jî em bêjin ew ê xwe de tu lê dinêrî çiqa hewl dide vê yanî temamiyan tişta ku di jinê de mayî jî wê tune bike. Mixabin dema em lê dinêrin bandorek li ser civakê jî heye yanî di vî alî de heye. Dema em van tişta dibînin em lê dinêrin erka me zêdetir giran dibe. Şoreşek ku vê derê çêbûye û evqa jin canê xwe Kirine berdêl û bi keda wan, bi xwîna wan. Dema em dinêrin lîstokek mezin jî ya dijmin ser heye. Lê wek em bêjin me jî cihek mezin girtiye. Yanî me jî cihek mezin tê de girtiye. Me jî tekoşînek mezin daye wek wek dema em bên me wek jin. Wek jinên ku li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jiyan dikin. Mes televîzyona wê heye, ajansê wê heye, radyoyê wê heye. Erê çiqas yanî hinek aliyê civakê Mesele cuda bandor dibin jî lê beşek mezin yê civakê jî bi vê hesiyaye. Banga me hemû jina wek min gotî qenala xwe temaşe bikin, dengê xwe bibihîsin, rengê xwe, dîroka xwe bizanin û serkeftinê ji hemû hevalên xwe yên ku kar dikin ji Ewropa ji navendê bigire hetanî hemû. parçên ku cîhanê lê de cih bûne serkeftinê ji wan re dixwazim.